أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Gelê xuşkurет Musulmanê Xudan îman gelek cara bisyariş metêtekirinê derheqê kefareta sîndxarinê. Anku eger ekîb Xwedê Teala sîndxar gotî wellahî billahî tellahî bi navek û ismek û sîfetekê Xwedê Teala sîndxar gotî ez filan şûlî nakim. Paşînkî ew şûle kir. Kanê kefaret heye bû an ne? Taban me ber hingê derseka dî jî de got bî ku naçe bi mirov bê Musulman bi xeyrî Xwedê Teala sîn bixutin. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam gotî men helefe bil emaneti feleyse minna. Ew kesê bi emanet sîn bixutin bijtin haşa bi şeref û namîs am bi talaq û mishef haşa bi talaq meselen yan jî bi helal û haram haşa an ev mirovê henê ne Musulman biteke wisa bitin an ev mirove cî filla biteke wisa bitin an bi helal û haram ev tişt henê hemî şirkiyat û kufriyat in vel iyadu billah naçe bi mirovê Musulman vê çenda henê bikitin. Sohbeta me ser hindê eger êkî sînd xar û piştîngê sînda xwe şikand. Meselen gotî wellahî ez gel deyka xwe neaxivim meselen. An wellahî ez naçime camî. An wellah li azîm hîdî ez nivêja nakim. Meselen ev henê hingê sîndawî ji dil sînd xar û sînd xar sera tiştekî ku eger neçitin gunehe, eger gel neaxivitin gunehe, eger gel ne sohbetê gel nekitin gunehe hingê em dibêjin sînda xwe bişkine û kefaretê bide. Lê berî em daxilê kefaretê bîn me sê new'ê sîndê dixeyn. Me hey sînda em dibêjinê el yemînul lexw ev e ku em dibêjinê sînda serdef. Adeten dibêjê çayê vexwe dibêjê Xwedê ez navexwim piştîngê eger ça vexwar meselen. Yan jî gotî were filan erdî Xwedê ez nayem piştîngê çûyî erdî yanî ji dil sîn nexariye hema sîndeke serdevê mirovî em ê elmîn gelek cara me hey meselen dê siyarê siyar bê dibêjê Xwedê ez di heqê dim Xwedê ez di heqê dim an tu nadî yanî hosa sînda hey bêjnevî sînda hanê sînda serdef ev hanê Xwedê Teala li mirovî nagiritin bes nefsê gavê de sifere ser mirovê bisurman mirov gelek sînda nexwetin vî haletî jî yanî eger ev sînda hosa bitin kefaret bonîne û çi guneh ser mirovî nîne gel hindê fere ser mirovê bisurman ew sîndê dixwe parêzin wekî Xwedê Teala gotî wehfazû eymanekum sîndê dixwe parêzin. New'ê duê sîndê me heye dibêjinê el yemînul munaqide ku ew sînde ewa ji dil mirov dixwetin. Sîndeke tu ji dil xwî tu dibêjî wellahil azîm ez gel birayê xwe neaxivim û ji dil te ewe gotî ne tu ji acizî ve te we gotiye bi tu ji acizî ve jî bitin bes mexseda te dil de ku tu êgî car êdî digel naxivî an wellahil azîm ez filan şûlî nakim wellahil azîm ez dihokime henê û eger we nekir an ew şûle hêla an gel neaxift û eger baxevitin çêtir e, baştir e, bixêrtir e, hingê bila sînda xwe bişkênetin û di kefaretê ditin. Ev e new'ê duê yê sîndê. Ewan bêjnê ya ji dil. New'ê siyê sîndê em bêjnê lexw el yemîn el xemûs. Xemûs çi mane ye? Ew sînde ye ewa xudanê xwe di gunehê de niqot kitin û piştî hingê di agirê cehenemê de niqot kitin. Wel iyazû billah. Yani meselen Miroveke dibite şahid sera sohbetekê. Mirovekê mirî, a mirovekê yekê kuştî, an parce erdeke ev xwe neyê wesane, neyê ev parçe erdî neyê Mihemediye, neyê Zediye, neyê Xaldiye ew dibûyî êxitin. An filan mirov nehatiye kuştinê bi destê Ehmedî, ew dibêjitin Wellah el-Azîm Ehmedî yê kuştî. An filan parçe erdî ya filan kesî ye ew bi xwe wesanî ne. Ewî ji direw sîndxar bijnevê el yemîn el xemûs wel iyazû billah mirovî di gunehê de niqot kitin. Mirovî di agirê cehennemê de dibite xarê wel iyazû billah lewma pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseka diriz de gotiye el kebaîru ji kebaîr gotiye wextê gotiye ela unebîukum bi ekberîl kebaîrî ez we nebêjim kanê guneha ji hemiyê meztir kîj guneh e pêxemberî gotiye aleyhi salatu vesselam el îşraku billah Hevalçêkirina perestina Xwedê Teala de tu kesekî bike şerîk digel Xwedê Teala di perestinê de, di viyanê de, tirsê de, hemî tişta de ev hanê şirk e wel'iyazû billah. Ya duwê gotî we uqûqul walideyn dilhêlana deybava jik ji wan gunehê gelek mezin e ku em dibêjinê gopî dikê gunehane wel'iyazû billah. Ya siyê wel yemînul xemûs ew sînde ewa ji direw tu sînd bixwî heqekî bo êkî bêxî ew xwe ne heqê wî ye yan heqekî ji êkî bistînî û ew xwe ne Heqê wî ye bi gehetewî eva hinet bijne yemînil xemûs. Eva henê şer'en heram e naçe bid mirovê bisilman vê çenda henê bikitin. Xwedê Teala di Quran de dibêjte me la yuaxizukum Allahu billagwi fi eymanikum ew sînda serdef Xwedê Teala li we nagiretin eger we sînd xar wekî berî hingê me gotî ka çawa ne welakin yuaxizukum bima aqadtumul eyman Înnema Xwedê Teala dê wê sîndê li we giretin ewa hîn ji dil sîndê dixwin. Ji dil sînd dixwin. Baş eger mirovekî ji dil sînd xar dê çi kitin? Gotî dê kefaretê ditin. Me hende gunehê te hindê tewbe kî, ji bilî tewbê di kefaretê jî dî. Kefaret çi ye? Gotî fekeffaretuhu it'amu eşereti mesakine min ewsati ma tut'imune ehlîkum. Yanî deh mirova, deh nefera ji mirovê miskîn id feqîr dê xarinê diye wana. Misilman in, feqîr in, miskîn in, xarin pêçitin dê deh danê zadekî ka çend de meselen deh mirov çend zadî têr dibin yan ji miqabilî hindê deh em bêjin qîmetê wî xarinê. Fekeffaretu it'amu eşereti mesakine min ewsati ma tut'imune ehlîkum yanî zadê wesat ka kîş kewt diye mirovê dixwêt illeh ew kîswetuhum yan ji tu cilkat kê ber wana bedla deh bedla dê kirî bû deh eyalêt feqîra an deh feqîra çi mezin bin biçîk bin jinik bin an zelam bin. Cilkêt new'ê cilka ew dikine ber xwe. Eve eve du ew tehrîr reqebetîn yan ji tu dê ebdekî berîkî ebd hatine kirin û firotinê vê gavê me nînin. Bes eger hebin jik di ebdekî sîkê an te bi xwe yê heydê kirî û dê azekî dibêje here tu jî hur bî wekî min eve kefareta sîndê ye. Eve taban ulema dibêjin ev hanê li dîv çi tiştiye? Li dîv texyîrê ye. Yanî te divêtin ebdekî azekî keyfa te ye. Te divêtin deh mirova zadî diye wana danekê xarinê keyfa te ye. Te divêtin deh libasa, cilka, kirasa bo wan bikirî ew jî dirist e. Eger ev her sê tiştê tenê te pê çênebîn, şînîka dê ya çarê eve ye ku sê roja bi rojiyê bigirî. Sê roja rojiyê bigirî. Wekî ayeta Quranê gotî fesiyamu thelatheti eyamîn dê sê roja rojiyê girî bo Xwedê Teala ev ve kefara te çi ye? Ev ve kefareta sînda te ye. Hindek me yê teyên hîşta xarin nedayî an cilik nekirîn hema dê çi rojiya girtin û pê çê dibitin xarinê bitin ne ku pê çêna bitin. Em dibêjin ev hinê lê nîne. Lazim ewil tu bi çê xarinê bidî yan ji cilka bikirî yan ji evdekî azekî eger te eve pê çênebî şinîka dê beziye an dê qesta sê rojiyakî û ev sê roje ji şerdî ne her sê lîvek bin bes heke lîvek bin û zîtir bitin çêtir e ji teexîrkirinê û gîrokirinê. Baş e dê xarinê diye kîj mirova ew ji şurutê dixwe teyn teb'en ewil dê xarinê diye mirovê miskîn yê feqîr ne diye zengînekî nan çê bitin dê diye feqîrekî ya duwê Ya berî hingê jî teb'en ya yekê em bêjin bisurman bitin ew ê xarinê diyê an cilka bû dikirî ya duwê miskîn bitin ya siyê ev mirovê henî ew ê tu xarinê diyê an cilka bû dikirî ji wan mirova bin ew ê ne li bin destê te bin mesela naçi bi tu xarinê bidiye dêka xwe an bavê xwe an eyalê xwe çike ew ê tenê xudankirina wan ser te wacib e tu dê diya wan kesa ew ê xudankirina wan ser milê te wacib nebitin. Ya dîtir eve ye ew kesê tu xarine diyê tu diye wî ew ê xarinen pê çitin. Mesela wekî biçîkî xarin pê naçitin hêjta biçîkê şîrê dixutin. Tu rabî xarinê bidiye biçîkî ev biçîkê şîrê dixutin ne em dibêjin bidiye wî kesê wê xarinê dixutin an cilkat kite ber. Ya dîtir eve ye Ku me gotî tu dê kefareta te eve ye, em bêjin nîv kîloa birincî bitin vê gavê xarina bidî yan jî 5000 bin tu dê komkî çi bidiye malekê an diye çend nefereka an diye çend maleka eve sîndxarina mirovî ye eve kefareta sîndxarinê eger mirovî bi Xwedê Teala sîndxar û dît ku lexwkirina wê sîndê an jik şikandina wê sîndê bi xêrtir e. Ji ber hedîsa Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam di hedîsekê de dibêje tu nîne mirovek heke sînd xar û dît eger wî şûlî bikitin bo wî çêtir û baştir e û bi xêrtir e bila nê sînda xwe bişkênitin û kefaretê biditin. Ev hedîse jî hedîseka sehîh e ku ji Pêxemberî sallallahu aleyhî wesseleme hatiye rîwayetkirinê. Ji Rebbê Alemê dixwazîn ew gunehê me bixefirînitin û me li dîn û dinya bisitirînitin û sîndê me ji dil bin û bi dev bin û bi Xwedê bin û em muhawelê bikîn di nefsê gavê de gelek sînda ji nexwîn heta bi Xwedê jik ya baştir û çêtir e û me li dîn û dinya serferaz kitin amîn û Xwedê xêra we ji min bîstin welhemdulillahî rabbil alemîn.